پێلا دەمێ کەنێتە ئاوازە خەونێن و گیهایی ئەو دووەشینە ڕووناهیên ڤیانê min tenê kennête dikşîne ji nişkê vaşîrînê mîna pêlin agirîne sînga te min dikşîne dema laşên me bi hev re diztirin her du laşên agirî yekgirtîne her du lêvên me li heng û serwerin em bi hev re serdemek nû saz dikin navnîşana serdemê dildarî ye naveroka dildarî azadî ye bê xem û şerm û fedî ev evîn rengek nû ye tu pêla xewnên zindî an xewnek bêdengî an awazek bêdawî havîn bête bêzar e sermayê ew navdar e havîn bête bêzar e bi sermayê navdar e pêla te min dûrpêç kir sînga te warek nû ye têda jîndar aramin ez warek nû dixwazim dûrî ceng û bêzarî dûrî êş û her tiştî her kul te ez dinêrim hestek geşbîn min digire ew dimirîne êşên min ew êşpeyv û rûmanin destanên dil efsanin ji rûj re ew sihwanin ji heyv re erd û banin çavên te distirînin peyvên min ew dirjînin mîna kaniyên cûrîn xewnên avî datînin porê te êvar e û ez di bin porê te dimeşim guliyên wê ji hêsirên heyvê reşdariyên jiyanê têda dimirin pêş karwanên helbestan berxên rehşen diçêrin maçên ewran distînin wêne ji xweşî re digirin